Siba we bixêr, êvara we jî bixêr. Bêlê wîn hûr û pir meşxûlê ne. Eyd der cam wiha ye bes wîn nizanin manê çi wînkê wê berxî jarjî kin. Fe ez kê ji we re hewl dim manê çi wînkê wê berxî jarjî kin. Le û eslan bi xwe ne ji we re nêtê der wîn wê berxî jarjî kin. Xêrî nake yanî wînkê wê heywanê hûr û bikujin. Fe bê me bi heqî wê berxî bişînin Sûrê, bişînin derek din milet lê mihtac mihtacê xwarinê der bişînin ji însanê di ew re yanî teberrû kin der bikin çêtir in. Wek hûn zanin berî yanî berî Mûsa wê doxna milet gî bi wesen îbade dikir bi Xwedê îbade nedikirin wî erd û ezman çêkirî. Feqet miletê Îsraîl wê doxna Wan Xwedê kir ku were me ji bin ubûdiyetê ew ê xilas ke. Ê Fer'ûn wano leno tamil nedikirin. Erê. Fe Xwedê jî Mûsa ixtiyar kir û şand cem Fer'ûn, Melik Fer'ûn û got, Manê milet ji em gêndiyo bibe û biftilînê erdî gêndiyo Îsraîl. Fe piştî fitilan du derê jî milet guneh kiriye. Milet xwe ji Xwedê ve dûr xistî, milet gunehkar e. Xwedê got, Gerek wî ber xwe jar jêkin, manê di ber gunehê we kevin. Bike re we got Xwedê miletî xwe re ne bi edyanê dan re nika dînî îslama şerîetek xwe bi keyfî xwe çêkiriye. Ji încîlê diziye, ji tewratê diziye, ji zabûr diziye, her tiştekî xwe ji derekê biriye û dibe û li gorî wesfê dînî îslama jî nû Xwedê ereb e. Li gorî sûret Yûsêf reqem 2 leqed enzelna l-Qur'an erebîyen. Quran bi erebî de ket xêr ne bi lûgatek din. Yanî xêr yanî lezim ji kirî erebî yan û paşê dibe lealekum teqelûn fehev Xwedaya ereb e şoregên de bi erebî de ketiye manê milet baqil bibe. Manê milet were ser lûgatê Xwedê û wanokî ê hîdaye be. Bes bi xwe ne wanokî, Xwedê bi lûgata gişta koye. Niko kitabê Încîlê ji me bi lûgata gişta koye. Tê dêzmiş nekirî me feqet bi ebrî daxistî manewîn baqil bibin. Ê tê dêzmiş nekirî min û me bi yûnanî daxistî manewîn baqil bibin. Newa ji min fehm kir çû. Kitab û Xwedê bi lûgata gişta koye û bi lûgata gişta ko heye. Wek niko hova Încîl jî hova heye. Îmkan ji xwe re bibînin. Ava jî kitabê Încîlê bi kurmancî bi roqê me li ser rewş ê çi de jî kurmancî pirikane dibe na jê çi de bi erebî ye belkî tewanokî kiriye. Dînî îslama hat û heftişta ji xwe re bir û dibe em yanî em kê ji xwe re ew bikinin û têkin ber ê xwe yanî manê Xwedê gunehê di me jî bixefrîne û der û feqet ino Xwedayê Îsraîl hew wî yanî wî erd û ezman çêkiriye. Fe te îman dike bi Xwedê, te erê te bi Xwedê îman dike fe ev tişta ne êno biyanî êno te bi îleh Îsraîl îman dike na. Te bi Xwedayekî îman dike, te bi erebî li me dike, te bi erebî vê re deyan dike, te ji xwe re gende bi erebî dixwîne. Gitiş bi erebî ye, lano ji te fehm nake bi lugatê te. Fe hiro jî yanî dînî îslama hatî heftişta ji gêndiya diziyê kirî ber ê xwe ino em ê jî hona bikin manê Xwedê ji me re xefir ke gunehê di me der bi vê berxê û şaş e. Xwedê xefir nake ji wan re mustehîl e. Yanî tiştî wana tune Mûsa tu şor wana negot. Mûsa got feqet ji miletî Îsraîl re, miletî ser şerîetê min dimeşê. Fe tu ka misliman tu Erê te şerîetê Mûsa te pirek jê birî bes bi kêfî xwe ye dîsa yanî eno tiştnê hene ne wekî cem gêndiyê din ku ava cemen kitabê yanî kitabê Yahûdiya kitabê yanî enbiyayê Xwedê yanî ê li Îsraîlê cem te wê enbiyano tune ne nibûetê Xwedê dane wê enbiyano cem te tune ne di kitabê de tiştek tune te gî bi kêfî xwe yazmiş kirî fe ewê te ne meqbûl e fe tikê biftilê nasê orjînal nasê orjînal jî feqet hova Kitab el Muqaddes de pirtûka pîroz hew jî î dixwaze em kanin jê re bişînin û enbiya giştek ji Mûsa de heta cem Mesîh çi xwe enbiya hene giştek Yahûdî bîn û giştek jî li Îsraîl bîn. Êşî qurbanê vê wînkê bikin ke misliman êşî xwe pê tine bi gunehê we û der ew xêrî nexwînkê wana bikin. Feher wê perena bişînin ji hinek din re û hev îda jî yanî îdek ereba ji xwe re çêkir û ji xwe re ji wir ji wir hînan û ew kirin. Kê nika ji Tewratê de bixwînin, kitabê Mûsa ê didiyê feslê 24ê ayetê çarê û pêncê ve em ê bixwînin û em ê sekin Xwedê bi Mûsa re dibê çi û Mûsa jî çi dike. Feca'a Mûsa ve belaga şe'be bi kulli kelam er-Reb û ehkamihi fe'ecaba şe'bu bi sewtin wahidin kullu ma emerena bihi er-Reb nef'el. Mûsa lan û çûbî çê bi Xwedê re dan kir, Xwedê vê re dan kir û mila jî dibê xelas in û Xwedê çi dixwaze em kê wana bikin. Feketebe Mûsa cemî'a eqwal er-Reb, Xwedê gotî çê yezmiş kir, sümme bekere fî. ثم بكر في الصباح وشيد مسبحا على سفح الجبل ونصب 12 عمودا على عدد أسباط بني إسرائيل 12. Wekî Xwedê vera gotî wana dekî hava li serî qirêc Dawda amîd hûnan û êkê qurbanê ew bikin. وأرسل بعض شبان بني إسرائيل فقدموا محرقات وقربوا ذبائح سلام چی ذبائح سلام سلامة للرب. لانو گندیا تشتی پیس کرد گندیا چی به ملک عباده کرد û bang Xwedê nedikirin wê dixwin fegerek wana bikin manê çi سلامة للرب ذبائح سلامة للرب بس من العجول من الأري أو نوطق حيوانات هولده. وأخذ موسى نصف الدم واحتفظ به في طاسوس ورش نصف الباقي على المذبحة وتناول كتاب العهد وتلاه على مسامع الشعب فقالوا كل ما أمره به الرب نفعل ونطيعه. Dibe Xwedê gotî çi em ê wana bikin yani em ê gul gendikin. ثم أخذ موسى الدم الذي في الطاسوس ورشه على الشعب قائلا. Paşê Mûsa jî ew xwîna bijixand ser milet. Erê manê gunehê gendî wan gefrandin wano. Erê lano xêr e lano çîn bi Firewn îbade kirin. Ebd bîn ji gendir re. Erê هوذا دم العهد الذي قطعه الرب معكم بناء على جميع هذه الأقوال. Erê Xwedê lano ehdekî ecer milet re çêkir û xelas bi doxê êno vê zebaîhna vê qurbana ew kirin. Erê lano bi xwînê hat gunehê gendiya yani gefrandin mueqeten heta Mesîh were. Piştî Mesîh hat Mesîh hew bî qurban ji ber me giştika va wî Mesîh qebîl ke di şûrê Mesîh bimeşe hawa tenkê Xwedê bibîne bes lano Xwedê bi Mesîh bi me re kar kir û Mesîh jî got gûyî mane xwe bi dengkirinê me bike cehennemê nabîne. Fe êl ser te tu were Încîlê bixwîne te ban Xwedê ke bi rêkê dixwere pişê me bike û Xwedê bi te re kar ke Xwedê xweş te veno şêrê wek çû bi milet re kar dikir berê. Erê fe ban Xwedê ke bi rêkê dixwere pişê me bike û îca tu kitabê Încîl der re dixwaze dikane ji me re yazmîş ke û em ê kitabê bi te gînin. Kitab belaş e bi luxeta giştika ye lano Xwedê bi luxeta giya ye û dîsa jî tu para mekine berxina û lano nejware ye lano dînî îslama bes ji gendiya biriye nû belkî nû dibe ê me jî wano kî bibe hev tişta şaş e vir e we ji min fehm kir çû. Erê wek çû dînî îslama bi Eid Newrozê îtîraf nake gerek wîn jî bi vê eydê di gendiya îtîraf nekin dibe Eid Newroz bid'e Eid Newroz tiştîkî şeytanî der e pê îtîraf nakin wîn bi xwe belkî we pir vîdyo dîne we pir tişt dîne. Erê fe wîn jî gerek bi ew gendiya îtîraf nekin fe ema kurmanc nê me jî hene xilas mêjî gende cakê bermece kirine xilas yani wano kî teqalîd birine heta seba vê re bê ev eyda ne ê te bi te îtîraf nakin bi eydê te te ke kurmanc îtîraf nakin fe û hev berxwe te jarjê dike ne gunehê te dixefrîne ne te illa îza te Mesîh qebîl ke te Mesîh qebîl ke hew bî qurban ji ber te li ser salîbê hew te xilas dike hew heyat ebediyê didê te û bes lano Mesîh hat got ez hatime heyatek ecer biwedim ez nehatime dîn çêkim. Erê bes xanokî min dixwast ev wara xwe bikim û Xwedê bi wara bê sualê di wiha bînin karin telîq kin û bes wanokî saeta we xweş.